Slav Rojbaş, Evar Baş, Hevanno li Türkiye di dawiya de demokrasî pêk hat, AKP qayyum danî ser CHP jî. Ew qas şaredariyên Kurdan hatin desteserkirin, ew qas şaredariyên CHP jî hatin desteserkirin di dawiya de CHP bixwe jî bû qurbana pergala qayyum. Çi bû? Em tev dizanin ku li Türkiye dadgeh, mehkeme, edalet tev di kontrola AKP de ne. Erê. Kongreya Giştî ya CHP hate betal kirin, Serokatiya Özgür Özel rewa nehate dîtin, ne meşruye ji kar hate girtin, li şûna wî dîsa Serokêberê Kiliçdaroğlu hate wezîfedar kirin li ser vê nûçeya me heye. Ev nûçeyekî gelekî giring e, weke erdhejeke siyasî mirov dikare pênase bike li Tirkiye. Em hema dest pê dikin derbarê Rojavayê Kurdistanê de jî hin agahî hene. Rêzdar Mazlûm Abdî jî axifiye. Şamê navên dibistanê Rojavayê Kurdistanê guherandiye hin reaksiyon hene. Hevanno Daireya Hukûqê ya 36 ya Dadgeha Adliyê ya Herêmî ya Enqereyê di doza Kongreya CHP'de biryara xwe ya dawî da. Dadgehê çi biryarda Özgür Özel û Rêveberiya Partî wekî tedbîreke demkî ji kar werin dûrxistin. Serokêberê Kemal Kiliçdaroğlu û rêveberiya wî pêwîrê dewr digirin. Yani tên ser hukm. Kongreya Asayî ya 38 ya CHP de sala 2023 de hatibû kirin. Ji bo betalkirina vê kongrê dozekî hatibû vekirin. Daireya Hukûqê ya 36 lêkolîna xwe ya îstinafê ya li ser vê biryarê temam kir. Di dawiya de dadgehê tespît kir ku Kongreya Asayî ya bijartî ya 38 ya CHP ji ber betalbûna mutlak bi temamî bê hukme. Dadgehê biryarda ku kongre ji roja hatiye kirin ve betal e. Yani piştî kongre CHP çi biryardaye ew biryarê dî bi kêrî tiştekî nayê. Ji ber biryara betalkirinê ya bi sedema betalbûna mutlak dadgehê biryareke din jî da li gorî wê biryarê hemû kongreyên ji rêzê yani kongreyên asayî û awerte yên ku piştî wê demê di nava partî de hatine kirin û biryarên hatine dayîn jî bê hukmin. Di biryarê de hate diyarkirin ku hemû kongreyên asayî awerte biryarên wan hatine betal kirin. Ji ber vê yekê biryar hate dayîn ku vegerin rewşa beriya kongreya asayî ya bijartî ya 38. Yani beriya sala 2023. Rewşekî ecêbe ne? Beyanata Dem Partî jî heye ka em binêrin Dem Partî çi dibêje li ser vê yekê paşê ez ê eşkere bikim ji ber ku hîn Özgür Özel wê biaxife, Kemal Kiliçdaroğlu wê biaxife, Dem Partî heye. Di biryarê de hate diyarkirin ku hemû kongreyên asayî awerte û biryarên wan hatine betal kirin ji ber vê yekê biryar hate dayîn ku vegerin rewşa beriya sala 2023 yani beriya kongreya asayî ya bijartî ya 38. Her wiha hate xwestin ku Serokê Giştî Kemal Kiliçdaroğlu organên partiyê yên beriya kongrê wekî berê li ser wezîfeya xwe bin. Kongreya Bajarê Stenbolê ya CHP jî bi aynî hincetê hatiye betal kirin. Ev kongre heştê çiriya pêşîn 2023 hatibû pêkanîn hemû biryarên di vê kongrê de jî aniha êdî betal bûne. Di biryara daîreyê de ev îfade cih digirin. Kongreya 4-5 çiriya paşîn ya sala 2023 bi betalbûna mutlak seqet maye. Serokê Giştî ê CHP Özgür Özel endamên desteya Rêveberiya Navendî, endamên Meclisa Partî, endamên desteya Dîsîplînê ya bilind bi wê kongrê hatin ser wezîfê. Ew wekî tedbîr êdî ji wezîfê hatine dûrxistin. Serokê Giştî Kemal Kiliçdaroğlu endamên Meclisa Partiyê, endamên desteya Dîsîplînê ya bilind beriya kongreya 4-5 çiriya paşîn ya 2023 li ser wezîfê bûn. Ew ê heta ku biryar teqez bibe wekî tedbîr wezîfê dewr bigirin ve gerin ser karê xwe. Yani qet mîna ku kongre çênebiye. Ev biryara edaleta dewleta Tirkiyeyê bi destê AKP hatiye kirin. Na em ê binêrin. Muxalefeta li Tirkiye bi vîya way dixwazin têk bibin. Yani AKP dixwaze derdora xwe tu muxalîfekî nehêle. Dem Partî muxalefet bû ne? HDP beriya niha muxalefet bû. Serokê Giştî Selahaddin Demirtaş, Figen Yüksekdağ her du jî hatin girtin avêtin hepsê. Paşê İmamoğlu derket weke raqîbê Tayyip Erdoğan ew jî avêtin hepsê. CHP ma
CHP anha partiye yekemele Türkiye. Qasi sedi çıl dengan nigre. AKP derdora sedi 25. Na AKP ve rewşê naxwaze. Tehmil nake. Adaleta xwe xiste dewrî. Anha dixwaze CHP zayıf bike. Biryara Meruji em jî detone dibin ha. Ne tenê hunermendên deng xweş û deng bêş, em jî detone dibin canan. Hevan biryara tedbîra ihtiyatî ji bo vegerandina wezîfê ji bo pêwîstiyê ji sazî hilbijartinê ya Bilind Yesekê, sazî hilbijartinê ya bajarê Enqerê, sazî hilbijartinê ya navçeya Çankaya'ya ya Çaran û parêzgeriya Enqerê re hate şandin. Dayreya biryara xwe bi yek dengî da her wiha rêya temyîzê ya dadgeha Bilind yani Yargıtay jî di nava 2 hefteyan de vekiriye. Li aliyê din ji CHP ji bo hemû endamê partiyê peyamekî hate şandin. Di peyamê de bang li hemû endamê partiyê tê kirin ku hayedar bin, xwedî li partiya xwe derbikevin. Aynen wisa tê gotin. Em hemû endamê partiya xwe, hemû rêxistina xwe bi banga serokê me giştî Birêz Özgür Özel vedixwînin navenda xwe ya giştî. Anha civîna wan heye. Revebirên CHP ê ku divê kongrê de hatin hilbijartin anha di civînekî awarte dane li hev kombûne ka em biderin biryarekî çawa derdikeve. Ev skandal e di hakikaten di siyasetê de. Ha di adetê dewleta Tirkiye'de heta niha tiştekî wisa çê nebiye. Ya qayyum ji xwe qayyum pergala qayyum bi AKP dest pê kir tamam li ser şaredariyan ama vaya di urf û adetê siyaseta Tirkiye'de tune ye. Wisa desteserkirina partiyekî serokî bînî biguherînî eger ev pêk were ne di encama bêdengiya raya giştî de sibê dusbe aynı tiştetînin serê HDP jî Dem Partiyê jî. Betalbûna mutlak tê çi manê hevanno? Betalbûna mutlak yani bi temamî bê hukme tê wê watê ku karekî hukukî ji ber ku li dijî rêzikên fersker ên qanûnê nîzama giştî yan jî exlaqê giştî ji destpêkê ve bi tevahî bê hukum tê dîtin. Yani adaleta AKP di wê qenaetê de ye ku Kongreya CHP li gorî usulan nehatiye çêkirin. Gayrî usulî ye. Baş e? Özgür Özel di Kongreya Asayiya 38 4 û 5 çiriya pêşîna 2023 de hatibû ser yani serokatiya giştiya CHP. Özel li hember Kemal Kılıçdaroğlu bi ser ketibû wekî serokê nû yê CHP hatibû hilbijartin. Özel serokê şaredariya Hatayê li Tûy Savaş û hinek ji wan jî ji girtibû bardikim. Wan her wiha xwast ku serokê giştî Özgür Özel endamê desteya Reveberiya Navendî Meclisa Partiyê desteya disiplînê ya Bilind ji pêwîrê werin dûrxistin. Niha ev piştî wê kongrê him kesên ku ji CHP xeyîdîn endamên CHP çûn geliyê Özgür Özel kirin li cem dadgeha AKP. Gotin li gorî usulê nehatiye çêkirin û aniha jî mehkemê biryara xwe daye. Di aynî dozê de hatibû daxwazkirin ku Kılıçdaroğlu desteyên berê ên ku beriya Kongreya 38 li ser kar bûn carekî din vegere ser karê xwe. Niha ev temam e. Îdî em dirêj nekin. Biryara kongrê temam e. Ka aniha em biderin kê çi gotiye. Serokê giştî CHP Özgür Özel piştî biryara dadgehê got ez soza rûmet, heysiyet, werekî û tekoşînê didim we. Ji bo betalkirina Kongrê Asayiya 38 ya Kongrê Awarte ya 21 ya CHP dozekî hatibû vekirin. Di vê dozê de betalbûna mutlak biryar hatiye girtin. Tamam. Reveberiya CHP jî kar hatiye girtin. Tamam. Serokê giştî CHP Özgür Özel jî piştî vê biryarê çi gotiye li ser hesabê xwe civakî. Özel beşekî axaftina xwe ya civîna Koma Partiyê par vekiriye di wê peyama xwe de dibêje ez soza wê yekê didim we em ê di nava baxçê gulan re biçin desthilatê. Ez soza ragirtina li hemberê êşan û netesîmbûnê didim we. Soz didim we ku em ê teslîm nebin. Em ê li hember hemî êşan bisekinin. Ez soz didim we ku em ê bi rûmet bin, em ê xwedî heysiyet bin, em ê wêrek xwedî cesaret bin. Em ê tekoşîna xwe bidomînin heta ku em di nava baxçê gulan re çûn ser hukum, çû ser desthilatdariya temamê Tirkiye dibêje Özgür Özel. Îja niha qayyûmê ku hatiye ser CHP
Kemal Kılıçdaroğlu çi dibêje? Kemal Kılıçdaroğlu uzanın belki neze 20 salan li ser hukm ma. Yani hukm, vakti bijim hukm ya hukm CHP. Ne Türkiye. Li ser desthilatariya, li ser serokatiya CHP ma Kemal Kılıçdaroğlu piştî vê biryara dadgehê got bila ji Tirkiye û CHP re bixêr be. De kabla bixêr be. Yani ret nekiriye ha. Gotiye tamam. Ez ê cardim werim bibim sero. Kılıçdaroğlu di daxuyaniyekê din de jî got divê hemû endamê partiyê aram bin, li dij dernekevin, biryarê qebûl bikin, partiya me partiyekê pir mezin e, partiya me wê pirsgirêkê xwe di nava xwe de çareser bike. Madem pirsgirêkê di nava xwe de çareser bike, îşê te çi helcem AKP û tu çi dawê dikî? Milletê Kurd hûn zanin ji Kemal Kılıçdaroğlu nerazî ye. Bi şiklekî heqeten xıyanet li Kurdan kir di hilbijartinên borî de. Tamam, serkeftinî wî hene, 6 partî anîn cem hev lê çû bi netewperestên Tirkara li hev kir û pişta xwe jî da pişta xwe bi Dem Partiyê vekir. Bi demê HDP bû HDP vekir. Nexwest bi HDP re fotoğrafekî jî nîşan bide. İnsanekî wisa ye. Yani em kêfa me pir jê ra nayê ya rastî. Ama CHP ya bi seroketiya Özgür Özel roja ku hat hilbijartin vir ve dostaniyekî wî heye bi Kurdan re. Daxuyaniyê wî heta niha tu beyanateke wî li dijî Kurdan tune ye. Yani di hilbijartinê pêşiya me de yani ji tifaka bi Dem Partiyê re hazir e. Tabî êdî di vê pêvajoyê de bi AKP, MHP re tifak tê çêkirin, nayê çêkirin meselekî din e lê ez di wê qenaetê de me ku milletê Kurd tu car bi kujerên xwe re tifaqê çê nake. Hele tamam dikarî müzakere bikî, dikarî li ser masê bidî baxfî ya jî di hevdîtinan pêkbînî ama di hilbijartinan de tu nikarî cardin rêvekî ku Tayyip Erdogan were ser hukm. Hevan no binêrin 24 sale tevgera siyasî Kurd hewl dide ez şahidê vê yekê me û di nav da me ji bo hilweşandina AKP MHP 24 sale em tê dikoşin. Ji bo hilweşandina vê desthilatariya despot û faşîst. Û di dawiyê de eger em bi van însanan re bikevin nava tifaqê ji bo ku cardin were ser hukm yani zirnik hişê me tune ye. Pêşbîniya me ya siyasî qet tune ye. Tê wê manî ku em raqîbê xwe qet nas nakin, cîranê xwe qet nas nakin. Binêrin. Ew AKP'ya ku vê tiştê tîne serê CHP, sibê çima neyne serê me? Ez ê bêjim sibê çima neyne serê me? Ya sibê nayne serê me ji ber ku 24 sale aniye serê me tiştekî sax di me de nehîştiye. Ya ji ber vê Kurdekî tu Kurdekî an hat cesaret nake ku behsa tifaka bi AKP û MHP re bike. Nabe yani. Meselekî ahlakî ye. Etik meselesi ye ya. Nabe yani. Nikarî. Ê min ez vê derê soz didim we hilbijartin bila werin. Pêşwext bin yan di dema xwe de bin. Eger Dem Partî hindik çavê xwe biqirpîne ji AKP MHP re ez ê heta dawî li dij derbikeve. Ez vê de ji we re dibêjim. Ez ê bi temamî li dij derkevim. Tu car tifaq bi AKP MHP re çê nabe. Ew mehkumê têkçûnê ne, ew mehkumê mehkemeyan e divê îfadê xwe bidin, divê werin mehkeme kirin û divê hesab bidin. Hesabê komkujiyê ku anîne serê Kurdan. Ew wisa ye. Edet wisa ye. Divê sax nefilitin. Na. Ja hesabpirsîn li derekî em behsa yani ez zanim Dem Partî ji wê nekeve navê. Yani AKP aniha nîşan dide mîna ku ew Dem Partiyê bi hev re bin filan bêva. Ya ê ku Dem Partî HDP terorîze kir, krîminalîze kir tu bi xwe yî AKP MHP ye. Heta ku Selhedîn Demirtaş di hepsê da be. No. Hevan no. Kemal Kılıçdaroğlu dibêje tamam em xwedî li hev derbikevin em partiyekî mezin in em pirsgirêkê xwe nava xwe de hel bikin.
Rêya temîzê ya li dadgeha bilind Yargıtay jî di nava 2 hefteyan de vekiriye heta 2 hefteyan CHP dikare îtiraz bike. Ka Dem Partî çi gotiye hevan no? Em hema zû bi zû li wî jî binêrin. Dem Partî li ser biryara dadgehê ya di derbarê CHP de daxuyaniyekê nivîskî belav kir. Desteya Rêveberiya Navendî ya Dem Partî ev biryar weke operasyoneke zexta siyasî pênasê kir. Di daxuyaniya Dem Partî de hate diyarkirin ku ev biryar li dijî hukûqê ye. Biryara betalbûna mutlak ya di derbarê CHP de bi hukûq edaletê re tu eleqa wî tune ye. Ev biryar perçeyekê wê operasyon û têgihiştina zexta siyasî ye ku dixwaze bi destê darazê siyasetê dîzayn bike û rê bide siyasetê. Rast e em wekî Dem Partî wekî demên borî îro jî alîgirên demokrasiyê ne, em îro jî alîgirên hukûqê ne dibêje Dem Partî. Rêgez prensîpa bingehîn ya têkoşîna me ya bi dehan salan ew e em li hember êrişê li ser siyaseta demokratîk li gel îradeya milletin. Millet çi bibêje ew e. Dem Partî destnîşan kir ku ew biryar zirarê didê aştiya civakî. Di vê serdema dîrokî de ku aniha pêvajo heye. Hewldanên dabînkirina aştiya civakî zêde bûne. Di vê demê de ku derfeta rasteqîn ya gihandina dewlet û komarê ya ber bi demokrasiyê ve heye. Yani imkan heye ku hindik bejî em xwe bigînin demokrasiyê tam di vê demê de rabûne biryara betalkirina mutlak ya Kongre CHP dane. Ev çi dike bêbaweriya li hember pêvajoya aştî û civaka demokratîk mezin dike. Dibêje Dem Partî. Pêkanînên ku di civakê de bêbaweriyê zêde dikin, aştiya navxeyî xirab dikin, krîza bêbaweriyê girantir dikin. Ev meseleya müdaxaleya nava partiyekê siyasî ye. Ev biryara ku divan rojên nêzik de gaveke ku rasta rast dixwaze sî bixe ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Ya. Yani tam di vê demê de ku em hewl didin di hin qanûnan de guherînan pêk bînin, gavên nû bavêjin ber bi demokrasiyê ve ev biryara ku ji di derheqê CHP de hatiye girtin sî dixe ser pêvajoyê. Di dawiya daxuyaniyê de Dem Partî bang kir ku dawî li neheqiyan bînin. Meseleya demokrasiya Tirkiyeyê divê acîlen demil dest dawî li van pêkanînan were. Ev pêkanîn dervê edaletê û dervê hukûqê ne dibêje Dem Partî. Em wekê Dem Partî bi van bi milyonan welatiyên xwe re ne, em mil didin milê wan, em bawer dikin ku ev welat dikare bi demokrasiyê bêhna xwe vede. Beriya edaletê divê me bêriya edaletê kiriye ji bo nirxên demokratîk em tê dikoşin. Ev meseleya bêriya edaletê kiriye bala min dikişîne evan no ya. Ji bo merû bêriya tiştekî bike divê merû bijîn têda. Ji bo tu bêriya kesekî bikî divê tu pêra jiya bî. Divê tecrübeyekî te hebe, ezmûnekî te hebe pêra, rabirdûyekî te, dîrokek te hebe pêra. Niha milletê Tirkiye çi wa dikare bêriya demokrasiyê bike? Na. Milletê Tirkiye çi wa dikare bêriya edaletê bike? Gotinek şaş e. Çünkü tucar edalet nediye ki berî bike. Divê merû gotinekî din bikarbîne. Hesret erê. Tu bi hesreta edaletê erê. Ya. Mirovekî feqîr ku tucar zengînî nedîtiye, dewlemendî çi ye nizane, ancak bi hesreta dewlemendbûnê, bi hesreta huzûra aborî dikare bijî. Ama bêriya pere nikare bike. Bêriya dewlemendbûnê kiriye nabe yani. Mirovekî dewlemend be feqîr be rast e. Piştî feqîrî tu dikarî bêriya rewşa xwe ya dewlemend bikî. Ji ber vê hevalên me ên Dem Partî ku ev nivîsandine ji were bibêjim milletê Tirkiye bêriya edaletê nekiriye çünkü nizane edalet çi ye. Hevan no. Ez ji were çi dibêjim?
Ecma Musa xara çi bêjim. Hûn însanên pir hêjan e hevan. Hakikaten însanê ku pişkilî din me vê kanalê mezin dikin pir delalin, hêjan e. Ji kerema xwe re bibin abone. Ji nas û dosê xwe re bêjin. Em hinekî dest bidin hevûdû vê kanalê mezin bikin. De hatî. Em cî bidin Mazlûm Abdî çi gotiye. Ya na ya. Dibêjin 10 milyar dolar pere ji welê derketiye. Li ser navê CHP. Bawer nakim ya. Yani iftirayên pir mezin li CHP dikin. CHP ne pîrûpakê ha. Partiya Atatürk'e yani ku jerê Kurdan e temam me fehm kir. Baş e. Ka belkî tiştek din dibêje meselê aborî ez nekem navê. Anha em vedîyerin ser Rojava xwe, Rojavayê Kurdistanê, Mazlûm Abdî çi dibêje. Hikûmeta Şamê navê dibistanên Kurdan diguherîne, navê şehîdên Kurdan ê ku li dibistana hatine kirin wana diguherîne. Navên berê ê ku rejîma Baas danî bû ser dibistana ji nû ve tîne. Komara Erebiya Sûriyeyê navê xwe didomîne. Şêwirmendê hikûmeta Rûsyayê ew canikek e. Dema basa Sûriyê dike, basa Kurdan dike, ew jî dibêje Komara Erebiya Sûriyê. Wana tev bûne yek deng di derbarê Sûriyê de Komara Erebiya Sûriyê. Waya me aciz dike, em divê qebûl nekin hevanda. Mazlûm Abdî di ser peymana 29 çilere 4 meh derbas bûn. Lê hêjî dosyaya dîlgirtiyan negihîştiye tu encamê. Fermandarê Giştî Qesedê Mazlûm Abdî beyan kir, hikûmeta Veguhêziya Sûriyê dosyaya dîlgirtiyan li dijî wan weke zextê bikartîne. Fermandarê Giştî Qesedê Mazlûm Abdî di derbarê entegrasyonê de ji Ajansa Nûçiyan ya Hawarê re axivî. Mazlûm Abdî li ser peymana 12 darê halên wê dîlgirtiyên di destê hikûmeta Veguhêziya Sûriyê de nirxandin. Ev agahîdan li gorî hin çavkaniyan hejmara kesên ku dîl hatine girtin yani hejmara esîrên me ku nehatine berdan derdora çarsidî ye. Hinek ji wan sivîlin, hinek ji wan jî şervanin di dehê adarê de koma yekem ya kesên ku esîr hatibûn girtin ji 100 kesî pêk dihat li beramberî 100 kesên nêzê hikûmetê serbest hatin berdan. Koma duyem ya dîlgirtiyan jî ew jî ji 300 kesan pêk dihat. Roja 19 adarê li beramberî 300 kesên esîr ê hikûmetê serbest hatin berdan. Koma sêyem ya dîlgirtiyan jî ji 400 kesan pêk dihat. Ew jî 11 Nîsanê hatin berdan. Di berdêla çi da? Di berdêla nû yek dîlgirtiyên kesên nêzê hikûmetê de serbest hatin berdan. Yani şervanê me jî ew ê sîrgirtine teqas em jî re dibêjin teqas. Koma çarem û ya dawî jî heştê Gulanê serbest hat berdan. Hejmara wan jî derdora 232 kes bûn. Aliyên tekildar bi rêyên fermî li ser asta wezeretê dixebitin da ku dosyeya dîlgirtiyan çareser bikin. Li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li herêma Cizrê û Kobanê rojane malbatên kesên ku dîl hatine girtin, çalakiyên xwe yên xwe pêşandanî didomînin, daxwaza zarokê xwe dikin. Serbestiya zarokên xwe ewladê xwe dikin. Êşek mezin e. Tu bi rêveberiya Şamê re li hev dikî, temam her tişt tekûz dimeşe, lê ewladê te di destê wan de ye. Kesên hatine berdan şahidî dikin ku li wan îşkence hatiye kirin. Tî dimîne, birçî dimîne. Şik û şûbha min tune ye ku mirovên dewleta Tirkiye ew şervanên me esîr girtine û zextê li wan dikin. Hin tiştan li ser wan ferz dikin. Di vê naberê de ez bînim bîra we madem me basa Rojavayê Kurdistanê kiriye artêşa Tirkiye di çarçoveya perwerdehiya artêşa Sûriyê li hin deverên cuda ê Sûriyê baregehên xwe ava kirine. Beriyan hewûn zanin beriya ku Colanî were ser hikûm ya jî dema Colanê nû hatibû ser hikûm hê bi Qesedê re li hev nekiribû. Tirkiye hewl da li hin deveran
بارگه آوابکه لی اسرائیل دستور ندا به بالافران لی خست همی تارو مارکر آنها خویایه کل هفکرنه که به اسرائیل را چه بیه دزی و شرطی یان جی اشکره فقناکه جبو دولت ترکیش که فقناکه دولت عیپاغن دائما دکارن لدجی هف باخ فنجی دپش پرده ده هف دیتن جی چه بکن لگور منفعت خاطر دیگرن و گو تری آنها İsrail eğer erişi Türkiye neke li Suriye ev mعنی ku li hev kirine. Yani anha em pê dihezin ku li başûrê Suriye dewriyên İsrailê digerin, erebê wan digerin, insana din sekrandirên, asnameyan kontrol dikin. Başûrê Suriye anha kontrola İsrailê de ye. Girê Golanê jî di nav da. Heta 20 kilometre nêzê Şamê jî ew girêkî mezin heye tepe. حتى بدرجة كنترول إسرائيل ده إدي حلب حتى حسكي حتى كوباني حتى عزز جرابلس وحتى عفريني دي كنترول دولة تركيا ده ويا راستية كيه حكمت الشامل ودري ندى سلاته اسيرين ما لحلب دستي دولة تركيا ده يعني مروف ببيجه تشتكي كو مروف بشيرة تونية Mazlum Abdi van tiştana dibêje hevanno. Anha dîsa jî çalakî berdewam in yani malbat wê çi bikin yani. Di vê navberê de ez bînim bîre hevala komek Efrînî dîsa vegeriyane ew koma Efrînî çi qas mesûd û mirtah rojavê dibêjin mirtah yani razî ne ji rewşa xwe kêfxweş in. Hevanno em bi hev re li çend dîmenên Efrîniya temaşe bikin bila xweş be em kêfxweşiya wan parve bikin, şahiya wan em parve bikin. Elbet şahiyek bi êş e, kêfxweşiyekî bi êş e. Em çawa bibêjin jê re şahiyekî xemgîn. Ya. Ez deng bibirim em dîmen temaşe bikin ez ji were nûçe bixwînim baştir e ne wisa. Dewleta Tirkiye Gün TV weke weşana fermî a KCK û Partiya Karkerên Kurdistanê pênasî kiriye ve ji skandal e. Ya acêb in ya mehkemên dewleta Tirkiye acêb in. Hevanno ev kesî hûn dibîne Efrînî ne şahiya xwe çê dikin. Koma heftaniya koçberên Efrînî jî herema Cîzrê ber bi warê xwe ve birêketin. Îro di saetên berbangê de zêdetirî hezar koçberên Efrînî yên ku li bajarên Qamişlo û Amûdê bi cihê bibûn ber bi Efrînê ve birêketin. Ev demeke malbatan amedêkariyên xwe yên vegerê dikirin. Doh yani bîstê Gulanê ew li stadyuma Şehîdan ya 12 Adarê ya li bajarê Qamişloyê li hev kombûn paşê jî bi karwanê re berê xwe dane çerxereya Yusuf Gulo ya li bajarê li wê derê birêketin. Yek ji xalên peymana 29 çile di navbera Qesedê û hikûmeta Demkiya Sûriyeyê vegera koçberan li warê xwe ye bi taybetî Efrîn Serêkaniyê lê ji bo Serêkaniyê heta niha me tiştekî wisa nedîtiye û ne me jî cih daye weşanê. Beriya vê komê ji heremên Cîzrê û Kobanî 6 komên din ên koçberên Efrînê vegeriyane warê xwe heta niha komekê din ku ji hezar kesî pêktî amedêkariyên vegerê dikin. Herî dawî di 19 Gulanê de koma yekem ya koçberên Efrînê li Kobanî ji 600 malbatan pêk dihat gîşt bajarê Efrînê. Navbera me û Çînê çewayê hevanno Kurd û Çîn li hev dikin nakin. Ez zanim Japonya li Japonyayê Kurd hene sibê heta êvarê mesele tê serê wan bûyer tê serê wan karkerê me ne çûne Japonyayê bi qasî 2000 însanin lê nijadperestên Japonî li dijwan derdikevin nahêlin nefes bigirin ka li Çînê rewş çawa ye
Balyozê Çînê çû şaredariya Amedê ziyaret kir. Camêr. Balyozê Çînê yê li Enqereyê Yang Xubîn û şandeya pê re çûn şaredariya bajarê mezin ya Amedê. Şandeyê bi hevserokên şaredariyê re hevdîtin pêkanî. Di civînê de pêşketinên di derbarê pêwendiyên dîplomatîk çandî yên di navbera her du aliyan de hatin nirxandin ya di navbera Çîn û Amedê de pêwendiyên dîplomatîk û çandî kültûrî çi ne gelo? Xwedê min mereq kir ha. Hevserokên şaredariya Amedê balkişan di ser potansiyela bajêr ya di warên geştiyarî, çandinî û teknolojiyê de şaredariya bajarê mezin ya Amedê li ser hesabê xwe Medya Cevakî di derbarê mijarê de daxuyaniyekê belav kir. Balyozê Komara Gel ya Çînê ya li Enqereyê Yang Xubîn û şandeya pê re îro çûne serdana şaredariyê. Serra Bujak hevserok, Doğan Hatun hevserok li avahiya şaredariyê şandeya Çînê pêşwazî kirin. Di hedîtinê de tekiliyên dîplomatîk çandî yên di navbera Çîn û Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de hatin nirxandin. Ev tekilî di asta rêveberiyên xwe cihî de hate guftûgû kirin. Hevserokan balkişan di ser potansiyelê Amedê ya di warê geştiyarî, çandinî û teknolojiyê de daxwaza xwe ya ji bo xurtkirina tekiliyên nû anî ziman her du aliyan amadebûna xwe ya ji bo perwerdekirina ezmûnan pêkanîna projeyên hevbeş nîşandan. Hate beyankirin ku wê di demên pêşmê de pêwendiyên her du aliyan di asta şaredariyan de berdewam bike. Êdî hatî. Em bêjin li ser xêrê be û temam e. Hevan da. Aniha hikûmeta demkî a Şamê navên dibistanan guherandin. Hikûmeta demkî ya Sûriyê navê dibistanên li Rojavayê Kurdistanê guherandin weke lîste ji rêveberiya herêmê re şandin, heqaretekî pir ciddî ye. Rêveberiyan jî ev yek red kirin, lîsteya xwe şandine Şamê lê Wezareta Perwerdeyî navên dibistanên ku wê ezmûnên xwendekarên dibistanên girêdayî hikûmetê lê werin çêkirin, dîsa guhertin, rêveberiya dibistanan jî ev yek red kirine. Borsaya Tirkiye sedî şeş ket. Mijara perwerdeyî, mijara bernameya wê materyalên ku wê werin amêdekirin ji bo mekteban yek ji xalên girîng ê peymana 29 çilê bû. Nîqaş guftûgûyên li ser mijarê yên di navbera Şam û rêveberiya Rojava de berdewam dikin lê di rojên dawî de navên dibistanan jî kete rojevê. Piştî şoreşa 19 tîrmehê û avakirina sîstema rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Bakur Rojhilatê Sûriyê li herêmê pergala perwerdeyî guherî navên dibistanan ku di demê rejîma Baas da hatibûn lêkirin jî hatin guhertin. Yani Rojavayê Kurdistanê navên nû li dibistanan kir. Navê tekoşerên ku di şerê li dijî Daişê de şehîd bûne li dibistana hatin kirin. Li gel peymana 29 çilê jî hikûmeta demkî aniha dixwaze navên dibistanan dîsa biguherîne. Li gorî agahiyan hikûmetê pêşniyaz kiriye ku navê zanyar, wêjevan, kesê ku bi edebiyatê re eleqedar dibin rewşenbîrên Kurd li dibistana bênekirin. Li hember vê nêzîkatiyê xwendekar, mamoste, malbatên şehîdan nerazîbûna xwe beyan kirin û çalakî jî li dar xistin. Li gorî hin agahiyan ji bo navên dibistanên li bajarê Qamişloyê Wezeretê lîsteyekî ji rêveberiya dibistanan ya bajêr re şandiye. Rêveberiyê lîsteya ku Wezareta Perwerdeyî ya Şamê şandiye red kiriye. Wan jî lîsteyekê nû hazir kiriye, pêşniyazekê nû dîsa li Şamê vegerandine. Gotine em navê ku we daye ser dibistanê me em red dikin, aha ji were navê nû miletê me viya dixwaze divê hûn vana. Ya ji navan zêdetir ez li pê ew ê me. Li van dibistanan perwerdeyî bi Kurdiyê bi Erebî ye. Eger bi Erebî be ji xwe rezalet e. Navî çi be bila bibe. Nav nemîhîme. Li wê dibistanê perwerdeyî bi Erebî yan Kurdiyê ew jî me re bêjin. Navê wî sedî sed navê şehîdên te be jî perwerdeyî bi Erebî be dîsa manewî tune. Bila li dibistanên me müfredata Kurdî be li gorî erf û adetê Kurda, edaleta Kurda, coğrafya Kurda, bila fen, biyolojî, kimya, ilîm, zanyarî, felsefe her tişt bila Kurdî be ya bila navê dibistanan bila Erebî be qet ne mesele. Nav hema bila şara be. Dibistana şa hemî bikin dibistana şara. Bes bila perwerdeyî bi Kurdî be li gorî adetê Kurdan be. Ji bo wî tiştên sembolîk nemîhîme. Aniha ez naxwazim sibê du sibê
وەکێ سەرکەفتن ئەم ببینن navê şehîdê me li ser dibistanan ma tamam di hundirê wan dibistanan da perwerdeyî wê çawa be ew muhîm e perwerdeyiya bi Kurdî wergera erebî tiştê ku mirovên Şamê çeteyên Şamê hazir kirine weke perwerdeyî anîne Rojavayê Kurdistanê wergerandine Kurdî em wî jî red dikin ew jî nabe yani em bi Kurdî em mantıqa çeteyan fêr bibin em sîstema wan û edaleta wan fêr bibin ma tiştê ku se dibe na em müfredata Kurdî dixwazin zimanê Kurdî dixwazin sibê du sibe îlîm wextê pêş ket em dixwazin di Kurdî de jî ew têgeh ew gotinên ilmî ê Kurdî hemî zarokê me ewladê me fêr bin tiştê ku nayê nîqaşkirin ev e yani em xwarin nexwin baştir e hemî Rojavayê Kurdistanê bikeve girevê hemî Bakurê Kurdistanê bikeve girevê ez jî bikevim girevê em qet xwarin nexwin baştir e ha wextê ku perwerdeyiya me li Rojavayê Kurdistanê a Kurdî müfredat tu Kurdî ji dest çû em xwarin nexwin baştir e nexwin ya em xwe birçî bihêlin protesto bikin em dunyayê protesto bikin ecayîb tiştekî rezîl û riswa ye nabe yani me nikare qebûl bikin hevano em bidomînin saziyên perwerdeyiyên Şamê agahî dane tamam mı ji bo navê dibistanan lîste şandine falan bêvan wan jî red kiriye rêveberiyê di lîsteya navên dibistanan de hin guhertin çêkirine navê hinek dibistanên ku di dema rejîma Baasê de navê hin kesayetiyên Kurd û Ereb bûn wekî xwe hîştine hin kesayetiyên Kurd hene tamam wana em bihêlin lê êdin guhertine mijara navan hê jî tê guftûgû kirin nehatiye zelal kirin divê naberê de li bajarê wekî Qamişlo û ezmûnên xwendekarên dibistanan girêdayê hikûmetê wê werin çêkirin ezmûnên refê neh 12 wê 14 hezîranê dest pê bikin Wezareta Perwerdeyiyê ji bo vê yekê lîsteya navên dibistanên ku wê ezmûn lê werin çêkirin şandiye yani îmtihan navên dibistanan dîsa hatine guhertin li bajarê Qamişlo navê dibistana Şehîd Diyar wekî Esed Eldîn Şêrko hatiye nivîsandin dibistana Şehîd Şervan wekî Şerefxanê Bitlisî du hatiye nivîsandin ne mesele yani Şerefxanê Bitlisî jî dibe yani navê dibistana Şehîd Ferhat Kat wekî Hitin yani dema rejime Baasê jî ev nav hebû hatiye nivîsandin navê dibistana Hesed Mehmûd Xelef jî wekî Eqebe Bin Nafiî guhertine rêveberiya dibistanan ya Qamişlo vê lîsteya red dike li aliyê de nerazbûna xelkê herêmê jî li hember guhertina navên dibistanan berdewam dike hevan no rezalet rewşekî heye ez aniha nîşanê we didim binêrin ez tiştekî tînim ser ekranê merûv dikare bikeve vê rewşê merûv dikare bikeve vê rewşê çi ye dew çi ye li Efxanistanê malbat zarokê xwe difiroşin çima zarokê xwe difiroşin malbatên ku deynên wan pir zêde bin yan jî îmkanên wan ê xebatê tune bin zarokê xwe digirin ê wan her yek ji wan 4-5 zarokê wan hene ne 10 zarokê wan hene zarokê xwe digirin diçin bazarê û difiroşin dewlemenda ji ev zarok weke xulam dikarî bixebitînî di çandiniyê de dikarî bixebitînî dikarî bişînî ber pez û dewara dikarî wekê kolê bikaribînî eger qîz be weke cariye dikarî bikaribînî weya ji xwe de qanûnê wan ê olî da jî heye firotin heye tune nizanim de mirov gunê wan negire lê zarokên 10-12 salî mezintir tu yani li wê derê dikarî bigirî û bibî weke cariye bikaribînî ji xwe re yani îja merûv çawa dikeve vê rewşê çima mesele îdeolojîk e mesele mantiq e mesele nezanîn e axa Efxanistanê jî dewlemend e mesele çi ye li Efxanistanê bi hezara malbat ji ber xizanî ji ber birçîbûnê neçar dibînin zarokê xwe bifiroşin kî dibêje rêxistina rizgarkirina zarokan ya netên wek bî navê wî Save the Children International ragihand ku ji dema tevgera Talîbanê li Efxanistanê bîye desthilatdar yanê ji sala 2021 vir ve ku Amerîka û cî de hîştin çû
Yani Amerika Afganistan'ı cide heşt de desti Taliban'ı da heşt uçu ya tiştê ku Amerika'ya dike rezalet ya 20 salan li Afganistan'ê ma nikar bû pergalekê mîna însanan medenî ava bike. Paşê ji Talibanê re heşt û derket. Li Sûriyê jî aynî wisa. Bi 14 sala li wê derê me re bû, 14 salan na 10 sala me re bû. Paşê cî de heşt û çû. Çeteya re heşt. Rusya jî wisa bû. Heşt û çû. Wa عادت وانه مرو نکاره اشتا خوابوان و گریده نها ج سال 2021 ور و دیارده یا بازرگانی از زاروکان زیده بیه ریخصن بیان کر کو دوزن به دهان مالباتین کو زاروکی خفروتنه دا کو کاربن دینی خوابدن belge کرن و سازی belge در خصن orte malbat jbo ku bu karbon idare xwabikin jbo ku bu karbon heneki alışveriş bikin xwarin bixun yani belki arabeyeki xwara bigirin زاروکی خواه فروتنه لگوری رخصنه دنابرا سال 2021 2024 ده yani dınava 3 salanda belki kemtir neziki 321,000 zarok hatine furutun 321,000 zarok hatine furutun li bazaran logori raporan li vilayeta Jawzjan li bakuri Afganistanê malbat zarokê xweş bo firotanê li bazarên vekirî pêşkêş dikin. Buhayê wan di navbera 1000 û 2000 dolarî de ye. Zarokekî. Şîrovekarên Afgan beyan dikin ku ev diyar de bi rewşa aborî ya xirab û nebûna derfetên kar vegirê de ye. Di aynî demê de şert û mercên civakî, şert û mercên çandî, sosyolojîk ê kûr li hin gundan carna wekî amûrekê ji bo çareserkirina deyên û nakokiyan tên bikaranîn. Balkêşeya ji bo çareserkirina nakokiyan dibêje. Yani bi malbatekê re hevan no. Problemê we hene tu dibêjî were em vê mesela xwe hal bikin ka ez zarokekî xwe didim we em vê meselê hal bikin em li hev werin. Gelo vaya nizîkî adetê me ye wê rojê min got sedî sî irf û adetê me dibe em bavên çöpê. Ê me Kurda jî. Gelo li cem me Kurda wextê ku eşîret li hev dixin şer dikin mero qîzekî xwe weke bûk dide wan paşê mero li hev tê nizanim dikeve vê çarçovê nakeve vê çarçovê ew navî nefirotine. Ama dîsa jî ew keçik dibe qurbanî yani keçik li gorî dilê xwe li gorî eşqa xwe nikare here bi zêwcê. Yani ew jî zulm e. Ya adetekî çöplük ye bavên çöpê. Yani ji bo du eşîret li hev werin keçikekî dikin qurbanî yani didin aliyê din dibin eqreba. Adetekî zemanê berê ye belkî 5000 sal heye nizanim. Yani adet irf û adet ne pîrozin. Qismekî ji wan hûn dikarin bavên çöpê. Ji ku hatiye em nizanin. Bilayê me be jî em ne mecbûrin hemî qebûl bikin. Yani mantıqa Kurdan ya namûsê divê biguhere. Ew mantıqa namûsê ku tu serî li ber du eskera ditewînî lê xortekî gund bi niyetekî pak li xwişka temêzê kiriye yan jî xwestiye pêra bi zêwcê dikare were kuştin. Yani mantıqa namûsê jî di civaka me de divê hêdî biguhere. Ne rast e yani. Aşk, evîn tamam di stranê me de hene, kilamê me de hene lê dîsa jî mentalîteya me divê biguhere. Yani pîvanên xelkê, pîvanên olên cuda, pîvanên milletê Ereb, milletê Tirk ew hatiye ketiye nava irf û adetê me. Yan jî irf û adetê me ê pir berê hêjî mane dibe em xwe nû bikin xwe biguherînin. Heta netîwê em derbixin pêş şeref û namûs û heysiyet û her tişt em bihêlin ser meseleyên netewî.
te wextê ku ji mafên netewî tavîz da gerek ji mesela namûsê girantir be. Gerek mirov tavîz nede. Ji kerema xwe re ji bîr nekin, Ozan Maruf sibê ne du sibe konsera wî heye 23 heye li Théâtre Le République salonek pir lüks e, xweş e. Dengê Ozan Maruf di wê salonê de wê olam bide. Boulevard Saint-Martin Paris ji kerema xwe re ji bîr nekin. Hevalê me Parîsê ji xwe diçin ama ê derdorê Swîsre, Almanya, Hollanda ê ku bixwazin biçin jî maqsed em bînin bîra wan. Ji hûnsar û silamet. We goterî ez ji peyamê we binêrim ji bo Selaheddîn Demirtaş azadî temam. Mala we ava Frî Demirtaş aniha gelekî li ser ekrana ye. Ez heta da wî piştgirî didim Selaheddîn Demirtaş. Dewleta Tirkiye ew wî weke tehdît dît li hember xwe wa bid hepsê. Tayyip Erdogan, Devlet Bahçeli. Leyla Mardin ez tefhem dikim. Na ez fehm dikim yani dilê gelek hevalê me êşiya ye di derbarê Rojavayê Kurdistanê de merû nikare tiştekî hazir bike, merû değişe. Bibin abone, bibin endam, bi pêş bixin vê kanalê, mala we ava here bin. Xatirê we silav reis.